2025 2026 salek taybet bû ji aliyê perwerdekirina mamostayan, guhertina materyal jî hin pêşwazîkirina xwendekaran. Ji xwe dema ku sala xwendinê dest pê kir ew hejmara xwendekaran em dikarin hevrûkirina wê heger em sala çûyî re bikin bi rastî jî gelekî zêde bû. Heta niha jî di vê kêliya hanê de jî serlêdana xwendekara ji bo dibistana tê kirin. Bi hezaran xwendekar serdana dibistana kirine, xwestine ku vegerin ji perwerdeya xwe bi zimanê xwe yê dayikê bibînin. Ev jî em dikarin bêjin encamek vê ked û tekoşîna ku bi sala hatî meşandin. Ev zarok jî bûn bi rastî jî bûn darîbeya malbatên xwe. Yanî ne zarok bi rastî jî vê xeta xwe hildibijêre. Malbat li vê derê rolek sereke dilîze. Ew berpirsyar e. Dema ku malbat bi vê perwerdeyê bi vî zimanî ne bawer be, Ew dî wê zarok jî ja tê keve nav nakokiya û rewrewkek li ber çavî çêbibe. Yan jî çav hevalê xwe bikeve di dibistanê rejîmê ez ê jî herim. Tevî ku perwerdeyek bi rastî jî ne li gorî pîvanê perwerdeyê li dibistanê wan dihatin dayîn. Wek bajarê Amûdê 66 dibistanên me li bajar û gundewarê wê hene. Dikarî wan dabeş bikê ji me re ê mesela? Nêzî 40 û 22 dibistana li bajar in, 44 dibistanê din li gundewarên Amûdê ne. Ji xwe wek têbînî dibe ku hinek balê bikişên bê Amûdê mezin e çima dibistan kêm in lê me wek pêngavekê wê demê avêtibû ji berî çend sala di ji bo ku perwerdeyek rast were dayîn me heme dibistanê xwe kiribûn nimûne. Te dî gund hene dibistanên têkel lê hene hejmara xwendekara lê kêm in her sê ref di nava hev di perwerdê dibînin lê me her çend gund nêzîkî hevdu kir ji bo ku her xwendekarek di refa xwe di perwerdê bibîne ev jî gavek baştir bû. Bêguman ji ber her şagirtek di refa xwe di perwerda xwe dibîne. Mafînî perwerdê digê wî hem jî şopandinek baş ji wan dibistana re tê kirin. Ji bo vê yekê me ji 128 dibistanan me kir 66 dibistan. Li xwendekarên ku îsal hatin pêşwazîkirin ji sala çûyî bêtir bûn bi rastî jî. Heger em bêjin sala çûyî 9250 xwendekarê me bûn. Îsal 1500 xwendekar nêzî 1000 xwendekarî ev zêdeyî sala çûyî me pêşwazî kirin. Bi xwendekarên xwendina azad him jî xwendekarên ku cem rejîmê bûn him jî wek xwendina sefa yekê em bêjin refa yekê hejmar gelekî zêde bû û hîn jî em nikarin bêjin wela hejmara me li vê derê sekînî. Ji ber rojane xwendekar tên û serlêdanê dikin û em ji wan pêşwazî dikin. Ev xwendekarana jî li van dibistana hatin bicihkirin li gorî derfetê destê me de.